Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoyê Dengê Gel dem baş îro dudiyê Nîsanê 2025 çarşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Dewleta Tirk derdora gundê Belavê bombebaran kir. Endamê Rêxistina CPT ya Amerîkî Kameran Osman bi daxuyaniyekê diyar kir ku Balafirên bê mirov yên dewleta Tirk doh çiyayê Metîna gundê Belavê bombebaran kirin. Di peyamê de hate gotin ku di bombardûmanê de şehîd û birîndar tune ne, lê zirarên madî gihîştine şêniyan. Rêveberiya Xweser a Şengalê. Em ê perspektîfa Ronesansê ya Rêber Apo jiyanî bikin. Rêveberiya Xweser ya Şengalê rojbûna Rêber Apo pîroz kir û got, Nameya Rêber Apo ku ji bo civaka me şandibû gihîşt destê me. Me ji nameyê hêz, moral û kelecanek mezin girt. Em ê bi vê hêz, moral û kelecanê asta tekoşîna xwe hîn xurttir û bilindtir bikin. Rêber Apo êşên jenosîdê pir kûr hîs dike. Ji bo careke din ferman çênebin, perspektîfa bihêzkirina baweriya êzdayetî û felsefeya azadiyê dide me. Rêber Apo di nameyê de dibêje, Ev bang ronesans e û herî zêde jî wê ji bo civaka me ya êzdî ronesans be. Em ê ji vê ronesansê li ser bingeha rizgarkirin û xweparastina xwe bikin bingeha jiyana xwe. Em ê bi van hestan bi coş û kelecaneke mezin ber bi rojbûna gelan çarê Nîsanê ve diçin. Roja çarê Nîsanê li hemberî koletî, ruhê mirî, hestên ziwa û jina tu nehate hesibandin destpêka dîroka azadiyê ye. Em bi israr û bi biryar ber bi heqîqeta pêşerojeke azad û serkeftinê ve bimeşin û bi wateya vê rojê ku roj li ser çiyayên Şingalê hilê bi hêz û hezkirineke bêdawî Rêber Apo silav dikin. Kader Hisên diyar kir ku peyama Rêber Apo hunera wan bihêztir kiriye û got, Hêviya me ev e ku em bi berhemên xwe bibin reng û dengê civaka xwe. Niha ji xwe ev demeke hezirtî û em bêjin berhemên wekî tevçand, giştî qada çandê, destpêkirina şoreşa Rojavayê Kurdistanê de bi banga dîrokî ya Rêber Apo tê de bi taybet Rojavayê Kurdistanê wekî Tevgera Mezopotamya Çand û Hunera Demokratîk, wekî karê me, erkê me, wekî hunera şoreşgerî ye ku em ji berhemên ku di vê şoreşê de têne lidarxistin, piştgirtiya şervanên me yên Qesedê ji bo Rêber Apo, ji bo şehîdan, ji bo gelê me salane wekî bernameyê me tê de wekî Newroz cuda em niha bêjin festîvalên pêşiya me yek jê Festîvala Şehîd Yekta Herekol ya heftemîn tê lidarxistin. Heman demê li pêşiya me çarê Nîsanê, yekê Gulanê, Festîvala Mozîk ya Orkêş, Festîvala Govendê. Ev hemû wekî plansazî li pêşiya me got tê de wekî di pêşengtiya tev çandê de li Rojavayê Kurdistanê tê lidarxistin. Di nav şarekî de ku van roja de êrîşên dewleta Tirk li ser Bendava Tişrînê tê kirin. Heman demê Berhemên ku derketine ji bo Bendava Tişrînê, ji bo berxwedaniya Qesedê, YPG, YPJ. Taybet yanî rojên dîrokî ku bi tê re derbas dibin wekî qada çandê, serkêştiya em bêjin bi hunera şoreşgerî ya ku ji Şehîd Mizgîn, Şehîd Sefqan dest pê kir heyanî Bavê Teyar. Yanî Rêbertî veya dibêje hunermendê mezin ew e ku agirê azadiyê pêxe û di dema pêwîst de di nav vî agî de were şewitandin. Ji bo vêya em wekî qada tev çandê, Hazirtî û di nav em bêjin tevlîheviya heyî de jî em di nav kar û xebata de ne karê xwe dikin, hazirtiyên festîvalên pêşiya me em dikin û em diyarî layiqî gelê me bê, şehîdê me bê, rêberê me bê em dibêjin em va çalakiya, va berhema hemiyan careke din li gelê xwe, li rêberê xwe, li şehîdê xwe pîroz dikin em dibêjin. Çeteyên Tirkiyê gorên şehîdan li Minbicê wêran kirin. Çeteyên dewleta Tirk li Minbicê gorên şehîdan xira kirin. Malpêr û rûpelên li ser torên civakî bi dehan wêne û vîdyo belav kirin ku wêrankirina wêrankirinê nîşan didin. Malbatên şehîdan dan zanîn ku xerakirina goran binpêkirina pîroziya şehîdan e. Her wiha hewldana ji holê rakirina sembola tekoşîn û fedakariyê ye. Rêveberê DBP'ê Mehmet Gîdîçî jiyana xwe ji dest da. Rêveberê Partiya Herêma Demokratîk DBP ya Êlihê Mehmet Gîdîcî 47 salî bû û nexweşiya dil pê re hebû. Demek dirêj bû li nexweşxaneyê dihate dermankirin. Ji nişka ve rewşa wî ne baş bû û tevî hemû mudaxileyan jiyana xwe ji dest da. Cenazeyê Mehmet Gîcî jî bi beşdariya Hevserokên Giştî yê DBP'ê Keskîn Bayindir, parlamenterên dem Partî, endam û rêveberên Mebyader, Tuhayder û rêxistinên civaka sivîl û welatiyan li Goristana Esrî ya Êlihê hate definkirin. Mehmet Gîdîcî di sala 1998 an de di nava rêxistina cîwanan a HDP'ê de cih girtibû. Mehmet Gîdîcî piştî pênc salên girtîgehê di nava xebatên Tuhayderê de jî cih girtibû. Mehmet Gîcîtî, Gîdîcî, herî dawî di rêveberiya DBP ya Êlihê de dixebitî. Li Sêwazê qeza, du kes mirin 18 kes jî birîndar bûn. Li navçeya Îmranli ya Sêwasê otobusek rêwiyan qelibî. Di qezayê de du kesan jiyana xwe ji dest da û 18 kes jî birîndar bûn. Piştî îxbara polîs, cendirme, AFAD û tîmên tenduristiyê sewqî bûyerê hatin kirin. Birîndar li nexweşxaneyên xaneyên dewletê ya Îmranliyê hatin dermankirin. Têkildarê qezayê lêkolîn hat destpêkirin. Li Dîwaniyê di şerê malbatî de pênc kes hatin kuştin. Li gorî Qeymeqamê Parêzgeha Dîwaniyê Kazim Ebdullah Cîbûrî li bajarokê Şenafiyê yê li sînorê Dîwaniyê yê şer Dîwaniyê şer di navbera du malbatên û ku kes û karê hev in de derket. Kazim Ebdullah diyar kir ku di encama şer de pênc kes hatine kuştin û hejmarek jî birîndar bûn. Her wiha hate ragandin ku hêzên ewlekariyê piştî gihîştin cihê bûyerê û êrişkar girtin û dest danîn ser hejmarek çekan. Li Elmanyayê serdanên ji bo penaberiyê kêm dibe. Wezîrê Karê Hundir Nancy Faeser ku endamê Partiya Sosyal Demokrat a Alof Scholz e anî ziman ku di tekoşîna li dijî penaberiya qaçax de pêşketinên girîng hatine bidestxistin. Faeser got ku di sala 2023 de hejmara serlêdanên penaberiyê 329,120 kes bû. Pêr par ev hejmar daket 229,751 kesî. Ji destpêka sala 2025 an de ev rewş berdewam dike û li gorî du mehên ewil yên par 43% kêm bûye. Çavdêrên siyasî jî gotin ku Desthilatdariya Alof Scholz di bin zexta zêdebûna rastkiriya tundrew de ye û par tedbîrên li dijî penaberiyê zêde kiribûn. Katz, Îsraîl wê li Xezayê qadên berfireh bi dest bixe. Wezîrê Parastinê yê Îsraîlê Îsraîl Katz roja çarşemê daxuyanî da. Katz di daxuyaniya xwe de wiha got, Operasyonên leşkerî ji bo ecikandina terorîstan hatine destpêkirin û berfirehkirin. Divê xelkê Xezayê ji bo qewirandina Hamasê û radestkirina dîlgirtiyan bikeve nava liv û tevgerê. Berdevkê Erebî yê artêşa artêşê Avîsay Adre jî bi riya X'ê got, Guh nedin Hamasê. Hamas dixwaze we weka mertalên zindî bi kar bîne. Û nehêlin hûn ji û nahêle hûn ji herêmê derkevin. Herêmên hatine diyarkirin demildest vala bikin. Wezareta Tenduristiyê ya Xezayê jî got ku ji hejdehê Adarê ve 1042 kes hatine kuştin. Ji heftê Cotmeha 2023 dema destpêkirina êrişa Hamasê ya li ser Îsraîlê û heta îro di encama êrişên Îsraîlê de bi giştî 50,399 Filîstînî hatine kuştin. Guhdarên hêja.